Ev şeva qedirê go şeveke pîroz e wilo ya go ji hezar şevî bi xêrtir e, ji hezar heyvî. Şevek bemberê hezar heyvî ye. Yaw îdî heqa em bifikirin. Yaw ev şev çima bi hezar heyvî ye? Şeveke tenê çima bemberê 83 sal heyvin? 83 sal, 83 sal. Mezê xwe Teala dibê me vê Quranê şiyandiya. Naxwe ev ev şev şeva qedrê qîmetê xwe ji Quranê distênê. Ji bo ku di vê şevê de Quran hatiya, lomanê ev şev şeveke pîroz a. Naxwe qedr û qîmetê vê şevê bi vê Quranê çêdibe. Bi vê Quranê. Eva ku şevek bemberê 83 salî ya bi xêra vê Quranê ya. Di vê şevê de ku melayket û Cebraîl têne xwarê bi xêra vê Quranê ya. Ku ev şev selametiya heta fecrê bi xêra vê Quranê ya. Ha naxwam ji xwe re bifikirin. Çima şev qîmetê xwe ji Quranê distênê? Naxwe ku em însan jî Quranê birjêne ser mîjiyê xwe em jî em ê wilo bi qedr û qîmet bibin. Heger em Quranê di heyat û jiyana xwe de bi cî bikin, bikine qanûn û nîzam, em jî weke ku bê şeveke me wê bemberê hezar şevî bê, hezar heyvî bê. Yanî yek şeva me wê bi qasî 83 sal bê. Yanî madî û manewî ferq nake. Wê melayket her tim bi ser me de wê werin û wê her tim jiyana me wê bê selametî. Çima ji bo ku Quran di vê şevê de hatiye ev şev heta qiyame heta ber berbanga sibehê selametî ya. Naxwe ku em Misliman jî vê Quranê di heyata xwe de di jiyana xwe de bikine qanûn û nîzam em pêk bikin em ê her tim selametiyê de bin. Ê em Misliman niha çima me nat selametiyê de ne? Çima em e di nav kuştinê û herbê û pevçûnkê û em bi xwe bi xwe pev ketine? Çima me nat selametiyê de ne? Ji bo ku me Quran ji jiyana xwe derxistiye. Ana Quran di mala me de heye rast e. Quran li ber me li ser kaba me hemû heye nego nîna. Zarwê me hemû hafîzul Quran in. Quranê hemû serê heya binî hafîze di serê wan de qeydkiriye jî ya çima selametî û xweşî di nava Mislimanan de di dinyayê de nîne? Ya ev Quran di jiyana me de nîne. Erê di mala me de heye Di dolaba me de, di qewlik de, di dîwêr ve daleqandî, di ser kaba me, di mîjî de heye, ezberê de heye. Lê belê di jiyana me de cih negirtiye. Yanî jiyana me ne wek Quranê ye. Xwarin û vexwarina me, cil û bergê me, razana me, ez ji te re bêjim tîcareta me, zewaca me, berdana me, cîrantiya me, eleqeya zaro û dêwbava bi hev re, a bira bira bi hev re, a xweyî û mirova bi hev re, dostaniya me, neyartiya me, kinê wê heyata me yek jî ne wek Qaîde û quralê vê Quranê ye. Ê lomanê eme nat selametî dina. Eme nat selametiyê dina. Ka bila ev Quran anayasa bana, bila hekem bana di nava me de, bila di jiyana me de cih girtana, em ê niha di selametiyê de bana. Ê naxwe di jiyana me de çi digirê? Ya helbet jiyana me ne vala ya. Di jiyana me de ila qanûnek heye. Ya piştî ku nebû qanûna Xwedê, bû qanûnê taxût, bû qanûnê beşerî. Di heyata me de demokrasî heye, di heyata me de layîqliq heye, komûnîzm heye, sosyalîzm heye, xwestekê nefsê hene, me nefsa xwe kiriye îlah ji xwe re, serok û mezinê xwe me ji xwe re kirine îlah û reb. Em qanûn û nîzamê we em ji xwe re qebûl dikin. Yaw tîcareta xwe. Em weke komûnîzmê û sosyalîzmê û layîqliqê û demokrasiyê dikin. Zewaca xwe em weke Îstanbul Sözleşmesiyê dikin. Kur bi keça xwe re yanî bav bi zarwê xwe re bi keça xwe re jin bi mêrê xwe re mêr bi jina xwe re wê çilo muamele kê ne weke vê Quranê gotî. Weke ku Îstanbul Sözleşmesî gotî bê Îstanbul Sözleşmesiyê çilo gotî em wilo dikin. Zewaca me berdana me. Mîrasa me ceza hiqûqî. Her tişt weke qanûnê beşerî qanûnê Ewropayê ne. Ya wana wextê ku jin û mêr bizewicin li gorî çi dizewicin? Li gorî vê Quranê dizewicin. Na li gorî qanûnê Ewropayê Îstanbul Sözleşmesi. Ew Îstanbul Sözleşmesi dibê çi? Dibê zilam yanî du însan çi zilam û zilam bi hev re jiyana xwe dewam bikin. Zilam û zilam bi hev re. Pîrek û pîrek bi hev re. Zilamek û pîrekek bê nîkah karin wilo bi hev re derbas bikin. Hêzin e? Weke İstanbul Sözleşmeya. Di ew di nava wê zewacê de ne quralê vê ne. Quralê İstanbulê yê Ewropayê ne. İstanbul Sözleşme. Gava êdî bû berdan. Siba êdî ew zilam û pîrek wê hevdu berdin. Ji xwe wextê ku zewicî bûn ne li gorî îslamê zewicî bûn. Wextê ku êdî hevdu berdin jî dîsa li gorî çi hevdu berdin? Dîsa li gorî qanûnê İsviçreyê, qanûnê Ewropa yê İstanbul Sözleşmesi wê hevdu berdin. Wê li wê gorî hevdu berdin. Pîrek jî karê mêrê xwe berdê, mêr jî karê berdê. Ew qanûnê Ewropayê İstanbul Sözleşmesi dibê çi? Dibê ku pîrek û jin û mêr hevdu berdan, ew pîrek heta bimrê xwedîkirina wê stû mêrik de ye. Wê mêr nefeqê wê bidiyê de. Ê İslam wilo nabêje. Yaw ne jina wî ya, pîreke xerîb a. Çima wê wê xwedî bikin? Qanûnê beşerî dibê tê nefeqe bidê. Ya ew pîrek belkî ji eksa êdî neçê mêra neke. Wê heta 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 bimrê 60 salî wê ji wî mêrê xwe yê ewil got deh roja li cemê maya lê hevdu berdana. Wê êdî heta mirinê 60 salî wê nefeqe ji vî mêrê xwe yê ewil wê bistênê. Naçê nazewicê. Nazewicê ji bo ku deqena nefeqe qut nebe. Wê dî wê çi bike? Wê herê zinayê jî bike. Êdî ev pîreka ku nezewicê. Êdî wê çi bike? Wê bi zinayê ve wê yekî sevgilîkî wê hebe. Wê bi zinayê ve mijûl be. Em nabe yanî hemû wilo dikin. Axlebî dî. Axlebî dî ê wilo kin. Ê Xwedê Teala dibêne qanûna beşerî wilo dike lê qanûna Xwedê Teala ne wilo ye. Qanûna Xwedê Teala gava zilamekî jina xwe berda, heger bi hemle bê heta ku hemlê xwe deynê, hingî wê zilam wê xwe yî ke lê ku hemlê xwe danî wî dî xilas. Xwedîkirin ne stûyê vî zilamî de ye. Ya pîrekeke xerîb e ne jin û mêrê hev in çima wê wê xwedî kê? Ê qanûnê Ewropayê qanûnê beşerî dibê na welatê wê xwedî kê. Erê. Ceza, mîras, hiqûqê cezayê, hiqûqê mîrasê li gorî çi ye? Ne li gorî vê Quranê ye. Ê naxwe li gorî çi ye? Li gorî qanûnê İsviçreyê ne. Ê Ewropayê ne. Ê kafiran e. Welhasil ev Quran di heyata me de, di jiyana me de cî negirtiye. Em Misliman, em diçin kafira ji xwe re dikine serok û mezin. Em dibine mutefiqê wan. Em dikevine bin NATO'a wan de, bin Birleşmiş Milletler'a wan de, bin Avrupa Birliği de. Em mesela Xwedê Teala gotiye bi wan re dostaniyê nekin. Kafira, filah û Yehudiya ji xwe re nekine dost, ji xwe re nekine serok, ji xwe re nekine alîkar. Sirrê xwe ji wan re nebêjin. Samimiyetê nedine wana, qenciya we naxwazin. Ê ka ev em vê hereketa xwe em weke Quranê dikin nexêr. Ha di jiyana me de ji bo ku Quran bi cî nebûwa lomanê ya me nat selametiyê de na.